Sidik îro ew qedexeya giştî ya derketina derve xilas bû pêncê sibehê. Gelo bi rastî yanî bandora van qedexeyan ya derketina derve ji bo lawazkirina vayrosa korona li Bakurê Kurdistanê gelo heye li Tirkiye jî? Diyar e ku li Bakurê Kurdistanê hejmara vayrosa korona zêde dibe, kêm dibe. Lê li Tirkiye rewş çawa ye? Vê balansê jî ger tu ji min re bêjê Sidik ferm. Belê, bi rastî piştî ku teqrîben mehekî li Bakur û Tirkiyeyê pêleka mezin bilind bûbû û rojane di navbera 29,000 30,000 î de me halete radigihand 30, 35,000 heta 35, 3,500 derketibû. Em dibînin ku bi taybet di vî du sê rojê dawî de ber paşvebûnekî yan jî kêmbûnekî belavbûna vîrusê berbiçav xuya dike. Hem di rojane testên ku tên kirin de kêmbûyînekî heye ku rojek berê yanî roja yekşemê 178,000 test hatibûn kirin ku li Tirkiyeyê mehkî zêdetir bû di ser 200,000 de test hatin kirin. Hem hejmara wan kir testa kêm bûye ango pişkinînan kêm bûye hem jî haletketî kêm dibin lê berova jî wî tiştekî balkêş heye kesên ku canê xwe ji dest didin zêde bûne Cemal Batun. Bi rastî em dibînin ku her roj du sê kes qe nebe kêmtirîn zêde dibin her roj. Li gor roja berê yanî roja yekşemê duhî 246 kes canê xwe ji dest dabûn ku ev hejmar em bêjin rojek berê 243 kes bû. Ev tiştekî balkêş wek balkêş derdikeve pêş wekî dî paşteçûnekê heye û sûda em bêjin hişkirina bergiriyan hevkariya welatiyan bi rênimayan re xuya dibe êdî di daneyan de wisa tabloyekî nîşan dide ji bo me ji ber ku sê roj berê jî di ser 30,000 de halet ketî li Tirkiye û Bakur hevû niha da ketiye 20,315 kesî ku ev em bêjin piştî mehekî meh û nîv zêdetir e yekem car e ku ev haletketî bi vî awayî kêm bûne. Ji aliyê din ve li nexweşxaneya jî rewşê nexweşxaneya ku ji aliyê pisporan ve jî tê ragihandin de dîsa ber bi başbûnekî ve çûyîn heye ku hem beşên çavdêriyên lezgîn de hem jî nexweşên ku bi nexweşîna giranin li nexweşxaneyan niha kêmtir in. Ew tijebûna nexweşxaneya jî ji 80% 85% da ketiye 50% 60% ku her rojî ew em bêjin kêmbûna wî jî berdewam dike. Di van rojên dawî de tiştekî balkêş dîsa derdikeve pêş em ser medya civakî dişopînin. Di navî du hefteyê dawî de teqrîben 8 tenduristkar yanî xebatkarên tenduristiyê canê xwe ji destan li bajarê cuda bin jî ku Diyarbekir û Dîlok û Riha jî di nav da li wan dera jî kesek du kes sê kes canê xwe ji dest dan. Evana di nav em bêjin tenduristkaran da xemgîniyeke mezin peyda kiriye. Ji bilî wî ber bi başbûnekî ve çûyîn heye. Dawiya heftê piştî nehê roja înê û pêncê sibeya duşemê qedexe heye. Ji îro pêva jî ji heştê êvarê heta pêncê sibehî ew qedexe tê ragihandin. Armanc ji wê ew bû ku temasên civakî bi girseyî bi taybet minimize bê kirin û jiyana rojane jî bi vî awayî bi kêm tengbûnan berdewam bike. Em karin bêjin bandorên encamên van qedexeya jî li ser civakê pirsgirêkên nû peyda dikin. Cemal ku civak gelek ji wan jî gazincan dike. Bi rastî em devê kê, em mîkrofonê dirêjî kê dikin, bi kê re sohbet dikin. Bi taybet ji alî aborî da, ji alî debara mala xwe ve her kes bi gazince û her kes ew em bêjin berhevhatiyên xwe ew tiştên ku di kîskê wan de hebûn di vî 9-10 mehê ku pandemî hebû de xuyaye ku xerc kirine û niha hêdî hêdî bi bandortir tesîra aborî li ser xwe hês dikin. Em bi dikandaran re diaxivin, bi karsazan re diaxivin, li hemû beşên civakî em karin bêjin encamên wê yên aboriyê bi taybet gelek warên jiyana civakî jî li ser civakê. çêbûne û diyar e ku pandemî derbas bibe jî pirsgirêkên nû re dê civak rûqal ve û divê wek derûnî û wek em bêjin plansazî daxwazî ji pisporan tê kirin ku ji bo pêşwaziya vê rewşê jî bikin plansaziyek wisa ji rayedaran tê xwestin ku bê danîn da ku civak bi awayekî plansazî û baştir ji vê rewşa xeter ya aborî û civakî jî xwe rizgar bike. Belê, hevkarê min Sidik Eren li ser rewşa vayrosa korona û bandorên wê li ser jiyanê jî ji Diyarbekirê li gel min. Welatiyên Kurd ên li Stenbolê ku ji neçarî ev sîh sal in ji Bakurê Kurdistanê koç kirine û li vî bajarê mezin dijin dibêjin, Jiyan ji bo Kurdan her zor e. Di vê proseya pandemiyê de jî em ji êdî dixwazin kîloyek goşt bibin nav zarokên xwe bêyî ku bikevin.